Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirê wî ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. Di duê meha Sibatê ji sala 2017 a roja Pêncşemê êvara Înê li gundê Qerepêçê navçeya Bismilê bajarê Amedê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Furqan ayeta 63 ya heta 67 di vê ayetê de di vê van ayeta û heta xilaseka sûret Xwedê Teala wesfê Muslimanê heqîqî Ebdê Rehman, Ebdê Xwedê Muslimanê samîmî ê rast ê heqîqî heşt wesfê wan ji me re dibêje. Heşt wesf. Heşt nîşana wê ji me re bêje. Em jî em xilas nakin em ê çend heba yanî Muslimanê heqîqî Xwedê Teala pesnê wa daya bi çend pesna em ê îro em ê çend heba jê bêjin. Ve îbadur Rehmanî Îbadê Rehman, Ebdê Rehman, wî Xwedayê Rehman kî ne? Çawa ne? Nîşanê wa çi ne? Ellezîne awanê ku yemşûne alel ardî hewnen. Awanê ku bi dilnizmî, ne bi quretî, ne bi kubarî, bi nefseke piçûk, bi tewadu li ser wê erdê dimeşin. Wexta ku dimeşin xwe qure nakin, xwe kubar nakin, bi çavekî wilo ku wilo xwe mezin bibînin, weke ku bê ez Elîkê Betê me, bi wî çavî li xwe namêzênin. Awanê ku li ser wê erdê dimeşin hewnen, bi dilnizmî, bi tewadu, bi nefseke piçûk, xwe qurre û kubar nakin. Ha îbadê Rehman yek jê ev in. Ev nîşaneke wa ye. Xwedê dibêje. Îbadê Rehman wan Mislimanê heqî ev yek jê. Û we îza xatabehumul cahilûn wexta ku însanê nezan bi wan re xeber didin gotinê nexweş, gotinê tehl ji wan re dibêjin jî ew weke wan wa gotinê pîs li wan navegerênin. Çi dibêjin? Qalû selamen dibê selam li we bê. Ew a xweş li wan divegerênin. Ê cahil, ê nezan gotinê xirab, ê nexweş, ê tehl gotinê nexweş ji wan re dibêjin. Lê Îbadurrehman çi dikin? Qalû selamen ew her a xweşî dibêjin dibê selametî li we bê. Xweşî li we bê. Gotina wî ye nexweş lê navegerênê. Yanî Mislimanê heqîqî ev a. Ser wê erdê bi quretî nemeşê, bi dilnizmî bimeşê. Wextê ku yekî nezanî ke gotineke nexweş jê re got jî, ew wê gotina wî ye nexweş lê nevegerênê, xweşî lê vegerênê. Ev di du. Ev di nîşan. Em kurdiya wê jî bixwînin. Bendeyên Rehmanî, ew ên ku li ser erdê bi nefsbiçûkî bi rê ve diçin û dema ku mirovê nezan ji wan re peyvê ner rê dibêjin, ew ji wan re dibêjin silav li we bê û ji wan derbas dibin. Yanî divê selam li we bê û guh li wan nakin, weke ku bê xwe nakine hevalê wan û derbas dibin diçin. Ew ên ku ji Xwedayê xwe re Wellezîne ewanê ku yebîtûne li rabbihim şeva xwe derbas dikin bi çi awayî şeva xwe derbas dikin? Ê succeden we qiyama ji Xwedê re secde dibin û qiyamê dikin yanî li mêj dikin li peya disekinin piya disekinin. Îbadê Rehman, Îbadê Rehmanî, Muslimanê heqîqî ha eviya ye. Şeva xwe bi limêj û taet û îbadet derbas dikin. Deka êdî em xwe û vê ayetê em bidine ber hev. Em şeva xwe bi çi derbas dikin? Em ê li ber televîzyonê heta xewa me were em li ber dîzî filîmya, li ber sîporê, li ber maçê, li ber dansozan, şerqiya. Û wan dîzî fîlîmê ku neyartiyê bi îslamê re dikin û henekê xwe û delxe bi îslamê û misilmanan re dikin, bê çi heramiya ku heye, çi qirêj û pîsîtî û mîqrop û vîrûsê ku hene di wa de hene, em jî şeva xwe bi wa derbas dikin. Xwe Teala gotiye Îbadurrehman şeva xwe bi limêj û taet, bi sicûd û qiyamê derbas dikin. Weleyê me em jî şeva xwe em li ber dîzî fîlîma derbas dikin. Em dê wela ka bisekine îro dîzî fîlîmê min heye. Dîzî fîlîmê me jî hemî tê de tazîtî, îçkî, qumar, çi fehşatî, çi bênamûsî, terbiyesizî, heyasizî, fehşiyat heye hemî weke qenalizasyonê bê çi mîqrop heye hemî di wê qenalizasyonê de bê çawa derbas dibên pîslika bajêr di wê qenalizasyonê de derbas dibe bê çi pîslikê Heram û guneh hene hemî di wa televîzyona di wa dîzî fîlîme de derbas dibe û em jî şeva xwe li ber wa dibihûrênin. Deyî em xwe û vê ayetê em bidine ber hev. Ewên ku ji Xwedayê xwe re şevê li piyan in û secde dibin. Bi şev li piya dibin û secde dikin nimêj dikin. Erê. Û wellezîne awanê ku Dîsa nîşaneke wan Îbadurrehman ev e, ewanê ku yeqûlûne, dibêjin, yanî wiha dua dikin ji xwe re, Rabbena, ey Rabbê ma, îsrif enna ezabe cehennem, ya Rabbî ezabê cehennemê ser me bide alî, ser me bizîvirêne, lewra inne ezabeha kana geramen, lewra ezabê wê ezabekî giran e û dijwar e. Ha vê diayê jî dikin. Çima vê diayê dikin? Tirsa wa ji Xwedê heye. Yê ku ji Xwedê netirsê nabêjê ezab ser min bide alîkî. Helbet Xweda nas kiriye, ji Xweda tirsê û zanê ku ezabê Xwedê bê çiqa giran e, êdî vê diayê jî ji xwe re dike dibe ya Rabbî ezabê cehenemê ser me bide alîkî. Înneha ev cehenem Saet musteqirren û muqama, cî seknek û warekî zehf pîs e. Yanî cihekî sekneyî pîs e, ne cihekî xweş e. Ew ên ku dibêjin Xwedayê me ezabê dojehê ji ser me bide alî, bêguman ezabê wê lazim û daîmî ye. Xeram, naxwe bi mana dewamî û an giranî. Min got qey mana giraniyê tê. Ey lazîm e erê. Yani lazim e dewamlî ye yani qut nabe. Ê got kete cehenemê de kafir dît ezab ser wa qut nabe yani. Ezabekî dewamlî ye ji wa qut nabe. Erê xeram. Xeram yani ji wa qut nabe dewamlî ye. Erê. Û dîsa nîşanek ji wan nîşanê Îbadurrehman kîjan in? Wellezîne wanê ku îza enfeqû wesfeke pir muhîm a guhê xwe baş bidinê de. Wellezîne awanê ku îza enfeqû wextê ku malê xwe diriya Xwedê de serf dikin, wexta ku malê xwe xerc dikin, lem yusrîfû Zêde îsrafê nakin, îsrafê jî nakin, we lem yeqturû û bexîliyê jî nakin. Yanî destgirtiyê jî nakin. Naxwe çilo ne? We kane beyne zalike qewamen. Di navbera her du riya de ne rêke nîvco, navrêkê ji xwe re digirin. Ne îsraf û ne destgirtî bexîl navrêkê ji xwe re digirin. Ji xwe misliman gere ji her du aliya be ne aşirî be, ne îfrat ne tefrît. Ne zêde pê ve herê û ne zêde kêm bikê. Îsraf. Îsraf çi ye? Em wê mêzênin. Îsraf ew e ku tu malê xwe di riya ne dirust de tu xerc bikê. Yanî di tiştê ne helal de tu wî malî welew quroşek jî bê, dendikek jî bê, tu wî malî di riya heramiyê de xerc bikê ew bû îsraf. Ew çiqa hindik jî bê ha. Îsraf ew e di cihê ne lazim de, di cihê heramiyê de, di bêemriya Xwedê de tu wê milyona xwe, tu wî perê xwe tu xerc bikê ew bû îsraf. Ya di dua şeklê îsrafê. Dema ku ew mal ji bo riyakarî bê were xerckirin, ew jî îsraf e. Tu mal xerc dikê lê ne ji bo Xwedê. Ji bo nabû dengê dinyayê dîsa bû îsraf. Û wextê ku mal di riya helal de bê xerckirin lê ji îhtiyaciyê zêdetir û keyfî bê. Yaw çiqa îhtiyac pê heye? Wilqasî tamam di riya helal de ya lê bê çiqa lazim e wilqasî xerc bika. Zêdeyî îhtiyaciyê. Ha wextê ku lazim kir hewce kir malê xwe hemîkî bida. Wek Ebû Bekirê Sidîq. Ebû Bekirê Sidîq malê xwe hemî jî di riya Xwedê de wextê ku Pêxember haziriya herbekê kir got ê hene herbê ji eshabiya re got got mal bênin. Mal bênin em leb kom bikin em haziriya xwe û herbê bikin. Ebû Bekirê Sidîq çi kir malê xwe hemî anî. Ya wextê ku hewce kir malê xwe hemî kî bida. Lê wextê ku hewce nekê tu zêdeyî îhtiyaciyê tu bidê dîsa bû îsraf. Erê. De êdî bexîlî çi ya? Mesela gera îsrafê nekin. Yanî îsraf ev a. Ne malê xwe di ciyê heram û guneh de xerc neke. Û bi riyayiyê jî xerc neke. Û zêde welew helal jî bê zêdeyî îhtiyaciyê malê xwe xerc neke. Got bike bû îsraf. Û welem yeqturû û zêde teqsîratî, desttengiyê jî nakin. Mesela. Îmkanatê wî hene, perê wî hene, madî li cîh de ye û di ferehiyê de ye, lê ji ber timayiya xwe destê xwe digire, mal xwe ne li xwe, ne li zarokê xwe, ne li malbata xwe xerc nake. Ya karê, perê wî hene, îmkanê wî madî li cih in, lê dibê a belkî em feqîr bibin, a belkî em feqîr bibin îdî ji xwe û ji zarokê xwe û ji malbata xwe kêm dike. Eva ew jî bû çi? Êdî bû destengî, bû bexîlî, ne wilo jî ne wilo jî. Erê. Mesela di riya Xwedê de îhtiyac bi malê wî çê bê, destê wî naçê berîka wî, destê yanî destê wî teng e. Mal di riya Xwedê de xerc nake. Erê. Xwe Teala dibêje ne destê xwe yekcar bi stoyê xwe ve girê bida, Yanî ne zêde bexîlî bika û ne zêde destê xwe fereh bika. Yanî be ti tiştî destê xwe de nahêlim ne wilo ne wilo. Êdî yanî tê ana tê malê destê te de heye tê hemûkî tê bê ez ê bidim êdî siba tê here destê xwe li ber xelkê tê bigerênê. Ê ne wilo bike ne wilo bike. Yanî xwe neyêne dereca ku êdî tê feqîr bê tê destê xwe li ber xelkê tê bigerênê. Yanî wesfa mislimana nîşana mislimana profîla mislimana ev e. Ne îsrafê dikin û ne zêde bexîliyê dikin. Naxwe çawan in? Wa kana beyne zalike qewamen. Di navbera her dua de navirêk tê ji xwe re digirin. Bêguman ewên ku dibêjin Xwedayê me ezabê dojê ser me bide alî, bêguman ezabê wê lazim û daîmî ya, bêguman ew der çi pîs e cih û çi pîs wargeh e. Ewên ku dema xerc dikin destbelavî û desttengiyê nakin û di nava her duyan de riyeke navîn ji xwe re digirin. Erê. Û dîsa nîşanek ji wan nîşanê Îbadurrehman kî ne? Wellezîne wanê ku la yed'ûne me'allahi îlahen axira. Digel Xuda gazî îlahine dinê jî nakin. Yanî bi Allah re îbadet ji hinek îlahê din re, ji taxûtine din re, ji qanûnine din re teslîmiyetê îbadet nakin. Yanî ez ê îbadet ji Xwedê re kim lê pê re ez ê qanûneke din ê jî ji xwe re qebûl kim. Qanûne beşerî. Ez ê bi gotina hinek taxûta bikim. Çênebû. Wa la yeqtulûne nefse letî harramallahu illa bil heq. Wê nefsa ku Xwedê kuştina wê heram kiriya wê kuştinê nakin illa bil heqî illa wextê ku heqî bê dera ku Xwedê izin dayî ku çi tê qisas, heyfstandin. Tê di îslamê de wextê ku yek yekî bikujê ew jî werê kuştin. Yek yekî bikujê di hiqûqê îslamê de cezayê ku îslam gotiye di qanûna îslamê de wexta ku yek yekî bikujê ew qatil jî werê kuştin. Cezayê wî jî kuştin e. Cezayê wî ne ew e tu 20 sala 30 salî tu bê ez ê wî têxime hepsê de. Xwedê gotiye ew însan jî werê kuştin. Ha wextê ku ehlê wî wî efû bikin, îdî hingî wê perekî bidin, xwîna wî wê perê wî bidin. Ehlê wî efû bikin, dikarin efû bikin. Lê wekî dinê cezayê wî ne heps e, cezayê wî kuştin e. Tebî lê belê ev kuştin jî wê ne bi destê ferda wê çêbibe. Yanî efrad, ferd, şexs. Van cezaya nikarin tetbîq bikin. Cezayê îslamî wê bi destê kê be? Wextê ku dewleta îslamî hebe, mehkema îslamî, hakimê îslamî hebe, avana wê vî cezayî tetbîq bikin. Her şexs bi serê xwe be ez ê herim vî cezayî tetbîq bikim çênabe. Û wela yeznûne û got zinayê nakin. Naxwe îbadurrehman. Ewanê ku bi Xuda re îbadet ji ti îlahê din re nakin û nefsa ku Xwedê heram kiriya nakujin ne bi heqê wê bê û zinayê nakin. Lê wemen yef'el zalika kesek ku van tişta bike yanî bi Xwedê re hem ji Xwedê re dibe ez îbadet dikim û ji xeynî Xwedê diçe ji hineke din re jî îbadet bike. Qanûnê hineke din ji xwe re qebûl bike û wî rihê ku Xwedê daye bikuje, wê nefsê wê şexsê bikuje, ne bi heqê wê, û zinayê bike, evan însanê wilo yelqa esama, ew ê leqayî guneha bibin, yelqa esama, ew ê leqayî ceza bibin, cezayê gunehê xwe bikin, bibin, û yuzaaf lehu'l ezab yewmel qiyametî, û roja qiyametê jî ew ê ezabê wî qat qat bibe jê re. We yexlud fîhî muhanen û ew ê tê de rezîl û riswa bibe û dewamlî xalidî di cehenemê de ew ê xalidî bimîne û ê rezîl û pîs bibe di cehenemê de. Erê, ev însanê ku ji xeynî Xwedê ji hineke dî re jî îbadet bike. A. Û nefsa ku Xwedê heram kiriye bikuje û zinayê bike. Evan însana ew ê leqayî cezayê xwe were û ezab wê jê re qat qat bibe Roja qiyametê û wê dewamlî bi şiklekî rezîl wê di cehenemê de bimînî. Ewên ku digel Xwedê îbadetê mebûdekî din nakin û bi neheqî ew canê ku Xwedê kuştina wî heram kiriye nakujin û zinayê nakin, kî ku van bike dê li axiretê Rû bi rûyî ceza bibe û roja qiyametê ezabê wî qat qat dê qat qat zêde bibe û bi şerpezayî her û her tê de dê tê de bimînê. Wê di wê cehenemê de bimînê. Yekî goba tişta kir. Gelo êdî şansî wî tune ye ku Ji vî cezayê xilas bê got belê. Îlla men taba, îlla ew ê got tewbe bike, poşman bibe ji van gunehê xwe ji vê kufra xwe, we amene û îmanê bêne û we emîle salîhen û êdî emelê salih bike, tiştê qenc bike, ha fe ûlaîke avanê wilo ew ê got tewbe kir, îman anî û emelê salih kir, ha ev ê wilo yubeddîlullahu seyîatîhim hesenatin wê Xwedê Teala gunehê wan biqulbêne hesenat. Wan xetayê wa, wa gunehê wa, ew ê Xwe Teala ji wa re biqulbêne çi? Hesenat, qencî, xêr. Wa kana Allahu Gafûran Rehîm û ji Xwe Teala yî Gafûr û yî Rehîm a. Guneha dixefirêne û rehma wî zehf a. Gava tu tobe bikî wê Xwe Teala gunehê te efû bike. Ha, tiştekî xweş e. Ji bilî wî kesê ku tewbe bike, bawerî bîne û karekî qenc bike. Vê ciha ew, Xwedê gunehê wan bi xêran tebdîl dike, diguherêne û Xwedê gunehjêbira û dilovîna. Wemen tabe, kesê ku poşman bibe, tewbe bike û we'emile salîhen, mezin e, tewbe kir, lê belê Pêre emelê salih jî bike, tiştê qenc bike, heta na te xirabî kir, te mala xwe lewitand. Ê temam tu dibê ez nema dilewitênim. Heta na te mal te lewitand. Tu dibê îde nema dilewitênim. Ê temam, ê tu nema dilewitênê ser çava. Ê de îdî lewitandina ku heta niha te kirî, ê de wê lewitandinê jî paqij bika û îdî ji dêla wê ew bêhna pîsa ku te bi xanî xistibû, ew qirêj û gemara ew kiriya, ê de îdî boyaxeke qenc birjêne ser dîwara û bêhneke xweş li xanî bixa û bila bêhna misk û emberê jê werê. û bêhna wan êdî toba ez nema pîsîtiyê dikim. Ya ji xwe te xanî lewitandiya. Ê de bê te çiqa lewitandiya, de êdî paqij jî bike, emelê salih tiştê qenc jî bike. Ew ê got tobe bike û emelê salih bike, fe innehu yetubu ilallahi metaba, ew ya li ba Xwedê ve tobe kiriya, vegeriyaya ba li Xwedê ve, Xwe Teala ew ê qebûl bike. Çi kesê ku ji gunehan tewbe bike û kar û kiryarên qenc bike, bêguman ew ê bi tewbeyeke meqbûl li Xwedê vegere. Ha, tewbeyeke ku Xwedê qebûl bike, ew ê bi wê şiklî were huzûra Xwedê. Dîsa, nîşanek ji wan nîşaneyê îbadê Rehman kî ne? Wellezîne la yeşhedûne zûra Ewanê ku bi derewa şehdeyiyê nadin. Şehdeyiya bi vira nadin. Mesela were bibe şahid. Wela za ez şahid im ku wî ev tişt kiriya û ne wî kiriya bi vira dike stû wî de. Wela ev filan tişt ê filan kes ê filan kes e. Bi viraha neyê wî ye jî. Ewa şehdeyiya bi vira didê. Lazim e îbadê Rehman şehdeyiya bi vira nedin. Û îza merû bi lexwî wexta ku di ber gotinê kelevajî pûç û çepelî û genî di ber wan civat û kelamê wilo re şteqaliyê wilo re dibûrin, merû kîramen ew bi qencî û bi başî di ber wan re dibûrin. Yanî tu di ber yekî re bûrî, tu di ber civatekê re bûrî ku vaye ew civat gotinê guneh, civata wa civateke guneh û çepelî û tiştên bênamûsî û terbiyesizî û guneh û heramî ya bi wan ve mijûl in, guhê we li wa pehn nakin, derbas dibin, bi qencî, bi başî di ber wa re derbas dibin, xwe nahên ew vîrûs, ew mîqrob, ew pîsîtî peşka wan lê bikeve. Tu di ber ciyekî pîs re derbas bibê tu xwe jê nahemênî. Tu xwe jê dûr dikî. Ê na we gava tu derbas bî ku va însana tiştê guneh dibêjin. Va deheb însan civatek li wê de heye xeber didin bi hev re civata wa li ser tiştê heram û guneh û bêemriya Xwedê ya. Ê de tu çi guhê xwe li wa pehn neka. Li wê de ne nûr e. Derbas biba. Xwe jê bihemêne. Belê. Merru kîramen. Deydî Yanî îllah ev ayet li ser civat a. Yanî tu di ber yekî re borî govaya gotinê xirab, ê pîs, ê pûç, ê beredayî, kelevajî dibêjê. Ma hema behsa wê tenê dikî. Mesela vaya em ê qumanda televîzyonê qumanda destê me de ye. Ne wilo? Qumanda destê me de ye Tu di ber programekê re derbas bûyî, te zîviran zîviran hat ser qenalekê, ew qenal tiştê heramî û bêemriya Xwedê û lexo, pûç û beredayê tê de hene, di ber re derbas bibe, wê qenalê re biqevêze. Eger ew qenal di mala te de ne qeydkirî bê. Ji xwe va qenalê pûç û bereday pêşeş heft qenal hene, a zehf meşhûr in, li malê her kesî ew qenala vekirî, navê wan naxwazim ez bêjim, pênc şeş heft qenalê meşhûr hene. Ji xwe di nav mala misilmana de gere ev qenal na qeyd kirî bin. Ji xwe gere ji mala xwe ji televizyona xwe sîl kî. Pênc şeş hebê marqa ê meşhûr. Ne hêjane ku ez navê wan bidirê ez bêjim. Ji xwe gere di mala wî de na qeyd kirî bin. Mala misilmana de çawa ew qenal vekirî bimênê? Çawa hebê? Got yek ew pîreka xwe û qîza xwe û malbata xwe direkê veherin a li parqê li ciyekî rûniştî bin. Ava zilamek û pîreka xwe û qîza xwe a li parqê rûniştî ne. Yan li quntê rûniştine xwarinê dixwin. Ha li masa Li wê masa kêleka wan jî du heb zilam û pîrekê bênamûs hene li wê dê devê xwe kirine hevdû de û di haletekî ne munasib de tazî filan çepelî û devê wa di hev de destê xwe sto hev re dirêj kirine tê bihêlê go qîza te li wa mêzênê pîreka te li wa mêzênê ê tê ji ser wê mas tu tu nikarî mudaxileyê wa bikê tê li ser wê masê ranebê tê ji wir nerabê tê herê tê bihêlê go pîreka te li wa mêzênê qîza te li wa mêzênê. Tu karibe tê mudaxileyê wa bikî ne wilo? Ê pana eynî ew sahne, eynî ew sahne û xirabtirê wê sahneyê jî di wa dîzî fîlîmya de, di wa qenalê meşhûr de, wa naxwazim navê wa bêjim, di wa qenala de va pênc pê şeş qenalê marqa ê meşhûr ku hema 24 saete ew qenal di malê mislimana de vekirîne, di wa qenala de ewan dîzî fîlîmya a vekirîne. Û ji xirabtirê wê sahnê jî ew dikin û qîza me, pîreka me bi hev re em lê temaşe dikin lê dimêzênin. Ê çawa çêdibe? Got li wê derê li ber çavê te bê te qebûl nedikir û pana di televîzyonê de di pişta camê de eynî tiştî dikin xirabtir jî û pana tu qîza xwe û bi hev re malbatî û lê guhdarî dikin li wa dîzî fîlîmê. Naxwe di ber tiştê beredayî re, tiştê kelevajî, tiştê heram û guneh re gava derbas bûn, ew çawa derbas dibin? Bi qencî û bi selametî derbas dibin. Xwe jê diparêzin, xwe jê muhafaza dikin. Ha. Ew ên ku şehdezûriyê nadin, yanî şehdeya bi viran û dema di ber. Kirêtî û kelevajiyê re derbas dibin, bi ciwanmêrî têkil nabin, têkilî wê civatê nabin. Erê. Ya mesela em halo mîsaleke wiha, mînake wiha bêjin. Ya wana tu di ber civatekê re derbas bûyî. Di wê civatê de behsa keçika dikin, behsa pîreka dikin. Û behsa xwişka te, pîreka te û diya te û xweha te dikin. Tê li ber wa rûnê û tê guhê xwe li wa pehn bikê, tê bare wê keyfê, wê êlencê tê bikê. Na. Kes ji me nake no. Gava te herê gova te heb li wê derê xeber didin behsa qîza te dikin, behsa xweha te dikin, behsa pîreka te dikin. Ser wê xeber didin, tu jî tê bare reqisê, tê bare tê civatê tê germ kê, tê kevê ji te xanî de. Tê keyfê bikê na. Ê ha behsa qîza te bikin na behsa qîzayekî dinê bikin. Ê gava behsa qîzayekî dinê jî dikin dîsa li ba wa wê civatê nesekina. Guhê xwe li wa pehn neka. Tu nikarî mudaxileyî wa bikî. Tamam derbas bibe. Gava li wê dirê tu mêzên û behsa xwişka te dikin, behsa qîza te dikin, tê bi wan re şer bikî. Tu mudaxile tê bikî. Ê tamam gava êdî behsa qîzayekî dinê dikin, behsa pîreke dinê dikin, tu nikarî bi wan. Tu îmana te xurt be tê mudaxileyî wa kê. Ê tu nikarî mudaxileyî ê tu nikarî bi wan ma tu nikarî bi xwe jî. Derbas bibe. Guh li wa pehn neke. Newlo tiştê ku tu ji xwe re dixwazî, ji birayê xwe yê misliman re jî bixwaze. Tu naxwazî ku behsa qîza te û xwişka te û pîreka te bikin. Ê nawe gava behsa qîzê hineke dinê jî kir, adiz bibe û mudaxele bike û tiştekî ji wan re bêje. Ya te tiştek negot, biya te nekirin ji cem wan re va here. Erê. Û dîsa îbadê Rehman me got heşt wesfa, heşt profîla li vê dirê Xwe Teala ji me re dibêje di vî sûretî de, di va çend ayeta de wiha dibêje lê belê wesfê mislimanan ne ev tenê ne yanî. Huwellezîne ewanê ku yeqûlûne Na na. Wellezîne û dîsa nîşana mislimana ev a, îza zukirû bi ayatî rabbihim wexta ku ayetê Rabbê wan ji wan re tê bîranîn, wextê ku ayetê Rabb ji wan re têne xwendin, têne bîra wan, hinek têne bîra wan, lem yexirrû aleyha summen we umyanen xwe jê re ker û kor nakin. Ayet jê re hate xwendin, ayeta Xwedê te anî bîra wî, çi nakin? Xwe jê re ker nakin û xwe kor nakin. Yanî guhê xwe dinê de, çavê xwe jê re divekin, îbret jê digirin, ders jê digirin. Mana ker û korîtî çi ye? Ker û korîtî. Yanî wextê ku tiştek ne wê hesabê wî tê bê min nebihîstiya. Xwe li kerîtî dinê. Ne ku bi rastî ker a. Fam nakî. Mesela ez ê tiştekî ji te bixwazim ne bi dilê te ye. Ez ê bê ka pere na bide min tiştekî falan. Ê tu jî naxwazî bidê. Weka te nebihîstiye tu xwe li kerîtî dênê. Tu dibê min nebihîstiye. Te got çi? Tu xwe bi tiştekî dî ve mijûl dikî. Aydî îbadê Rehman gava ayet ji wan re têne xwendin xwe ji li wan ayeta ker û kor nakin. Guhê xwe didinê de goş xwe rê dest ders û îbret jê bigirin. Ew ên ku dema bi ayetên Xwedayê xwe têne pend û şîretkirin, ew mîna ker û koran jê xafil namênin. Xwe ji wan ayeta xafil nakin, guhê xwe didinê de. Erê. Gelî hevala, gelî temaşevana, xwişk û birayê hêja, ezîz û delal, em di ferqê de ne. Belkî me dûvdirêj kiriya, em zanin dûvdirêj bûya. Lê ji bo ku ayet hemî bi hev ve eleqedar in, jev qut nabin, me nexwest em vê profîla Îbadurrehman em di nîvî de bidine sekinandin, me xwest hemî her heşt wesf bi hev re em bibêjin di yek parçeyî de. Înşallah em ê biqedênin, me bibexşênin, em lêborîna xwe ji we dixwazin. Me hinekî dûvdirêj kir, me serê we êşand, lê înşallah hûn ê feydekê jê bibînin. Û dîsa îbadê Rehman nîşaneke wan ev a, Wellezîne ewanê ku yeqûlûne dibêjin vê duayê ji xwe re dikin, dibê çi? Rabbena heb lena, ya Rabbî hibe bike ji me re, bide me, hediye bike min ezwacîna ji pîrekê me we zurriyatîna, zurriyet û zarokê me qurrete e'yûnin. Got bibe ronî û kêfxweşiya çava. Yanî zarwê me, pîrekê me ji me re bike çi? Ji me re bike kêfxweşiya çava, roniya çava. Got dinya û axiretê em bi wana kêfxweş bibin. Mana wê çi ye? Yanî bila pîreka me, zarwê me bila salih bin. Di riya Xwedê de bin. Mana wê çi ye? Gava zarwa te ne di riya Xwedê de bê, wê li dinyayê jî û li axiretê jî wê serê te bê bela. Zarwa ku ne êdil bê, pîreka ku ne salih bê, zarwê ku ne salih bê, ji dê û bavê xwe re dibê bela. Serê xwe jî dikê belayê de û serê dê û bavê xwe jî dikê belayê de. Dê û bavê wî ti xweşiyekê jê nabîn. Lê wextê ku salih bin, aqenc bin, Xwedayê xwe nas bikin, di riya Xwedê de bin, roniya çavê wa ye, keyfxweşiya çavê wa ye. Newlo? Erê, Wec'alna lilmutteqîne îmamen û ya Rebî me ji mutteqiya re bike pêşkêş û serok, rêzan, îmam. Yanî bila em pêşkêşê însanê mutteqî bin, me neke pêşkêşê însanê xirab. Yanî bila însan ne di xirabiyê de li dû me werin. Bila însan di qenciyê de li pey me werin. Wextê got xirabiyê de li pey te werin, te xirabiyek kir, ê wa jî di xirabiyê de bi çav te ket, gunehê wa qasa ji te re jî tê. Ew rêya xirab te vekir, bi çav te kirin. Ê bi çiqa însanê got di wê rê de werin, gunehê wa hemiya ji te re ye. Lê wextê got te rêke qenc vekir û wan însana jî di wê qenciyê de bi çav te kirin û li pey şopa te hatin bi qasî xêra wa jî ji te re heye. Tamam. Ewên ku dibêjin, Xwedayê me, ji jin û zarokên me tiştê ku çavê me pê ronahî bibe bide me û me ji teqwadanan re, me ji teqwadaran re bike pêşeng û rêber. Erê. Haûlaîke avanê wiha ê ku ev wesf û nîşan di wa de hebin, heşt wesf. Heşt wesf Xwedê Teala li vê derê ji îbadê xwe yê Rehman re weke heşt profîl da nîşandan ji me re. Ûlaîke ha avanê ku ev heşt nîşan û wesf di wa de hebin, awana yuczewne l-ğurfete Awana têne xelatkirin, têne cezakirin bi çi? Bi cennetê. Bi wan qesr û qonax û vîllayê wa qesrê mezin ê di cennetê de. Xurfe navê tebeqeke cennetê ye. Navê cennetê jî tê gotin û navê qesr û qonaxê di cennetê de ye. Cezayê wan a weke ucreta wan a, odila wan a, xelata wan a Wan odê di cennetê de na, wa qesrê di cennetê de na. Bi sebeb çi? Bîma seberû, bi sebeb ku di dinyayê de sebir kiribûn. Li ser zehmetiya îbadet, li ser bela û musîbeta sebir kiribûn, li ser nekirina guneha sebir kiribûn. Û yulqewne fîha tehiyeten we selama û di cennetê de her tim leqayî selam û hurmetê tên. Yanî melaîket di ber wan re dibûrin dibê selam li we bê û hurmet li we bê. Her tim ji wan re hurmet û selamê xwe pêşkêş dikin. Ew jî bi xwe bi xwe ji hev re selam û hurmetê xwe pêşkêş dikin. Û xalidîne fîha û ew ê di wê cennetê de dewamî bimênin. Hesûnet musteqerra, ev cî sekineke xweşik a, we muqamen û warekî xweşik a. Dêna xwe bidî de ê kafira got çi? Behsa wa cehenemê kir. Got saet musteqerren û muqama, ew cehenema wa cî sekinik û warekî pîs a, ê bawermenda got hesûnet. Saet û hesûnet. Hesûnet musteqirre we muqama, cihê sekna wa û warê wa cihekî xweş a û spehî ya. Erê. Ha ew bendeyên Rehmanî bi sebûnet sebra ku kêşana, yanî ew sebra ku kişandina, dê bi bihişta herî bilind bêne xelatkirin û dê bi xêrhatin û silafa melayket û ferişteyan bêne pêşwazîkirin. Wê melayket wene pêşwaziya wa, wê wene pêşiya wa bi hurmet û bi silaf. Wê bê selaf ji we re bê, silam li we bê. Ew tê de seraqetî û ebedî ne. Ew xweş, niştecih û rind. Rind lêmayîna yanî lêmayîneke rind a, cîwarekî rind û qenc a. Elhamdülillah. Di van nîşaneyê Rehman de heşt wesf Xwedê ji me re gotin. Di nava wa her heşta de du jê tedî dua bûn. Yek jê dua dikir got ya Rebbî me ji ezabê cehenemê ser me bide alîkî, ev duakek bû. Dua diduwa digot çi? Digot ya Rebbî zarwê me, pîrekê me bigerêne roniya çava û kêfxweşiya çava. Min de dua. Yanî musliman gerek ji xwe re dua jî bike. Deyîdê qedr û qîmetê dua çi ye? Aydî ev ayeta dawî jî ji me re behsa qedr û qîmetê duaya dike. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wa re. Ma ye'be'u bîkum. Ma Rebbê min wê çi ji we bike? Çi qedr û qîmetê we heye? Lewla duaukum. Eger ne ji gazî û duayê we bê. Ma wê Rebbê min çi qedr û qîmet bidê we? Yanî qedrê we, qîmetê we li ba Xuda bi çi ye? Bi dua ye. Dua bikin, ji Xwedê lava bikin, tişta bixwazin. Yanî qîmetê we bi dua ye. Ku hûn dua nekin tu feyda feyda we nîne yanî. Weke niha tu dibê ev telefona ha. Ku quntor tê de nebin. Şarza wê batarya wê nebe. Ez bidime te, tu bê ma zê çi ye ma çi qîmetê vê telefonê heye newlo? Ez erebekê bidime te, texsî çiqa qîmetlî bê lê ez mekteha texsiyê nedime te û ez bê depowa wê jî ez ê jê kim benzîl û mazot nedime te ê tu çi ji wê erebê kê? Ew erebe zanê bi kêrî çi tê? Kêrî tu bi kê koxka mirîşka. Gava mefteha erebê nedime te û benzîn û mazotê nedime te, ew erebe li ber deriyê te çi qîmetê wê heye? Zehf zehf zarok canê weke ji xwe re pê bilîzin. Li hewşa tê zarok pê bilîzin bikevine tê de. Bibê lîstika zarokan. Erê. Yanî bê çawa qîmeta wê erebê bi wê mefteha wê ya. Qîmeta vê telefonê bi çi ya? Ku quntor tê de hebin. Batarya wê hebe, gava quntorê wê bê, sîm qertê wê nebê ev telefon kêrî çi tê? Newre tu bidê destê zarokan jî gava şebeka wê nebê tiştekî nekişênê, tu bidê destê zarok jî zarok jî qebûl nakê. Îdî Xwe Teala jî dibê got ma ne ji duayê we bê, ma Rebbê min dibê ya Muhammed ji wa re bêje got ne ji duayê we bê Rebbê min ê çi qedr û qîmet bidê we? Ma çi qedr û qîmetê we heye? Yanî qedrê we bi dua ye. Yanî dua bikin nexwe. Her tim ji Xwedê tişta bixwazin. Erê. Qul ma ya'be'u bikum Rabbî lewla duaukum. Deyîdî gelî kafira feqed kezzebtum we pêxemberê min li derewê qeliband. We kîtaba min, Qur'ana ku min dînê ku min ji we re şandî we li derewê qeliband. We înkara wana kir, a wana fesewfe yekûnu lîzame. Ezab li ser we. Wê peyra ezab wê lazimî we bibe û ezab ji we qut nabe. Ev jî tehdîdeka dawî ji kafira re kir. Bibêje, Eger ne ji dua û îbadetê we be, Xwedayê min dê çi ji we bike? Yanî ma çi qîmetê we heye? Ez ê çi jê bikim? Vêca we bawerî nanî, îca ezab dê li ser we misoqer bibe. Wê ezabê Xuda li ser we misoqer û dewamî bibe. Belê. Êdî Xwedê Teala me hemûa bigerênê ji îbadê Rehman ê heqîqî, Mislimanê heqîqî got Xwedê Teala di vir de ev her heşt wesf di vir de gotina wesfê Mislimanê ne ev her heşt tenê ne. Gelek in, lê belê di vê ayetê de, di van ayeta de, dawiya vî sûretê Furqan de heşt heb wesf ji me re gotin, Xwedê Teala me hemiya bigerênê ji van îbadê Rehman ê heqîqî. Amîn. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.